li beramberî gefên Tirkiye derbarê êrişa pêşbînîkirî bo ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê wata navçeyên dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de. Encûmena Leşkerî ya Til Temirê ser bi Hesedê xwe ji bo vê êrişê amade dike. Li gor berpirsekî encûmenê niha hejmareke zêde ya ciwanên navçeyê tevlî rêzên Hesedê dibin da ku rûbrûyê êrişa Tirkiye ya pêşbînîkirî bibin. Li hemberî ev êrişên û gefên dewleta Türk didin li ser herêmê me weke dibînin jî tobaranê wan zêdenin li ser herêmên me jî li hemberî vê jî tevlîbûn heye li hemberî van gefanên dewleta Türk û ev tobarankirinayê jî tevlîbûn li ceme de li Meclisa Leşkerî ya Til Temir de hene. Yani ev de nêzî ev her du heyvên dawîn nêzî di süd kesî tevlî bûne yani em bêjin her meh nêzî sedan tevlî nava rafêniyên me yên Meclisa Leşkerî ya Til Temir dibin. Ev ciwanên got tevlî dibênê jî piranî yên herêmên me ne. Yek em bêjin çawanê yên alanê derdora serêkaniyê ne ê penaberên serêkaniyê ne û yên bajarê Til Temirîn û yên derdora wê û gundewarê wê ne û piranî yên serêkaniyê ne ê got penaber bûne di kampa de ne dixwazin dibe ciwanê wê dibe em ê tevlê bivêne em dixwazin got rewşek çê bivî jî em karibin manatiqê xwe vegerînin yan jî em van bersivên dewleta Türk bidin. Ciwanên ku tevlî rêzên Hêzên Sûriya Demokratîk dibin yekser bo akîdemyayên perwerde û rahênanê yê Hesedê dibin û piştre bo çeperên şer têne şandin. Em wan dişînin perwerdê me hene, akademiyatê me hene, akademiyatê me yê şervan destpêkê heye. Em wan dişînin perwerdeyên yên şervanê nû ji ber ku piranî hin tên perwerdê leşkerî nedîtine tecrübê wan di cebha de tune ne ji ber vê jî pêwîst e got nû perwerdê bibînin yên şervanê nû. Em wan dişînin akademiyê şervanê nû ceme heye. Piştre em diçin cebha divirdin hesebî pêwîstiya cebhê her kêmaniyek cebhê di ku de hebe li ser vî esasî piştî perwerda şervanê nû heval wan ferzê wan lê xetê cebhê çê dikin yên got pêwîstiyê wê hebe. Di vê derbarê de Pentagonê ragihand got Amerîka qet qebûl nake Tirkiye êrişî Bakurê Sûriyê bike. Her wiha te kes jî dike. Berê me ji Tirkiye re gotiye tenê wê Daeş Sûdê ji vê êrişê bibîne. Hevdem wê karesateke mirovî li navçeyê çê bibe. Loloxan Rûdaw